Xalid Ebas amade ye. Hêjaya Xalid tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Pisyara yekem. Mesele zêdekirina baziney. Dengder dê çîtin partiya dilxwaza xwe helbijêrît. Paşî wê bazine têt. Paşî wê hijmara kandîdî têt. Hewa bazineyê zêdekirî bi navê Hevlêr û Dihûk û Silêmanî û pêda here Necef û Besra û Bexda û Kerbela. Ê hindek kesê hey xwendin û nivîsînê nizanin. Pa ew çi bikin? Ev demê he baş e Îman Xan, hêvî dike min hemî baş bin we daxwaza serkeftinê bo hemî layanê siyasî dixwazîn subahî di dengdana taybet de we dîsan ya awara li parêzgeha Duhokê. Sebaret pisyara te bi rastî şêwazê Wereqa dengdanê êk şêwaz e li hemî Iraqê. Wate hemî parêzgeh yê şêwazê dengdana taybet de hene û erkê fermanberê komîsyonê ye berî ku ew ê wereqê radestî dengderî biket parêzgeh dê bûhête destnîşankirin. Wate her dengderek bo dengdana taybet waya awara pêwîstî bi sê xitma heye û bi du xitma jî heye zêdetir nebit eger ne dê wereqa wî hête poçelkirin lê rênmayên komîsyonê Wisa dene diyar kir ku fermanberê komîsyonê beriya ku em bêjîn wereqê ya dengdanê radestî dengderî biket, parêzgeh dê bo şidayê fermanberê komîsyonê ve hête destnîşankirin. Paş wê ew yê azad e dê bo xwe lîstê hilbijêrit digel kandîdekî yan jî bes Mala te ava. Ev nuqta geleka muhîm bû. Piştrastiyeke em deyn Îman Xan. A, mala te ava. Ev nuqta geleka muhîm bû. Bi rastî jî cihê destxweşî ye ku hîn bi xwe parêzgehê diyar kin pêşî ku hîn wereqê bidin ev kesekî. Bi rastî keyfa min hat bo vê nuqtê. Baş e. Xaleka diya hey. Mesela hewa merekeb nehêlaye, hebir nehêlaye, Face ID'ê hatiye cihê wê. Face ID çi ye? Aya li wêrê hîn taswîrê xelkî digirin yan jî ew taswîrê pêştir girtî hîn her wî bi kar tînin? Gava derêxistina karta bayometrî. Belê, bi rastî armanca serekî ya updatekirina van amîra du karê serekî ser hatine kirin Îman Xan. Demê hemî amîra hatine hinartin bo Korya. Yek ji wan update hate kirin ku hindek kêşê di patiriyê û taymî di van amîra de hebûn û amîre hatine rawestandin. Em neçar bûyn gorankariyê di van amîra de bikin. Hindek deng gert mane sirayê we kêşa bi me dirist bin. Ev a vika vê hatiye çareserkirin, update niya serdemane bo van amîrayê hatiye kirin. Ya duwê ew e ku Kamîre hatiye zêdekirin. Li pêştir bo nimûne li parêzgeha Dûkê me 70,000 dengder hebûn. Di sîmkartê komîsyonê de demê tomara bayometrî me bo encam day pencemorî tûyî nehatine wergirtin. Ev e xirdê bi şêwazê kamîrê dengê xwe den çawa li salên çûyî demê me wêne bo vî dengderê girtî mutabeqe dihête kirin navbera ewî dengderî evêt nuke hatî û herosa ev wênê me pêştir bo girî ku kamîre bo ve bit Da bişê dengê xwe bidet. Başa mala te mala te ava. Ya ku hate mala te ava başa vêrê rast e. Başa eger eger tu zanî ez ê çi pisyar kim. Eger jinek bû meselen peş pêşî sê çar sala karta xwe ya karta xwe ya derê xistî xanimê nû kepçekî ya xwe can kirî tecmîla kirî. Pa heke wekî yek nebû dê çi ke. Belê belê. Eywa xan ev pisyare bi rastî me testê sê test kiribûn. Ez da ez da îşaretê pê xalê demê te Wekî dijim berî min rakir. Bi rastî pênc point li seroçava têne wergirtin. Bo bejîn ku dengder derbas bibe bişê dengê xwe bidet. Eger kamera pointek du, sê, çav, çar û ev e pênc. Wate pênc point di seroçavê dengderî de tête wergirtin heta ku deng tête derbas kirin. We ev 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 babetê tu bêjî jî bi rastî me Hindek kes hebûyne me testek bû kiriye pêştir. Wekî te gotî hindek babet ciwankariyê dikirin. Heta ku danana edesa jî da bi rastî me test kiriye. 180 jî yê derbas bûye. Vica eger bijîn afretek hebit 100 ciwankarî kiribit ev e wî demî de mumkin e kêşe dirust be. Eger ne pitiriya wan afretê ciwankarî jî kirî heta nizbeka hera mezin Bi rastî kamîre derbas dike. Divê ez da bime ser xala here giring ya min vê amaje pê bidem. Ku me di van hilbijartina de çareser kirî cêwaz hilbijartinê parlemanê Kurdistanê Îman Xan. Ev dengderê bêt we li roja dengdanê pencemorewî nexînet. Yani afret e em dibêjîn ev kesanên êşên dom dirêj heyn yan jî cotyareke pencemorewî nemaye. Ev e jî di dengê xwe de lê bi rêje 105 di nav her wîstgehekê de yanî ez şê bijme te 25 26 dengdera di nav êk wîstgeh de ne bingehê dengdanê belku di nav êk wîstgeh de ev e jî dişêt pişikdar bi hilbijartina de lewa em pêşbîniyê dikeyn vê carê rêja pişikdarî kirinê di hilbijartina de ya bilind bit. Baş e. Em bihêne ser karta biyometrî ku hêjta hindek xelkî wernegirtiye bi taybetî li sinorê parêzgeha Dihokê çenda wernegirtiye û heta kengî dabeşkirina berdewam e? Belê, dabeşkirina kartên biyometrî heta 11 11 jî dê ya berdewam bit. Wate li her çilek nivîsingehê me tomara biyometrî dabeşkirina kartê dê ya hindek tîmê taybet me destnîşan kirine bo belavekirina Kartê dengdanê di roja dengdanê de wate ev dengderê xwe tomar kir bi di karta xwe newergirt şê di roja dengdanê seredana we bike di karta xwe wergirt bê pişikdar bi hilbijartina de sebaret rêja wergirtinê raporta encûmenê komîsyonan ev rûke daye hemî dezgehê di ragihandinê bilindtirîn rêja wergirtina karta ser mustewê Iraqê parêzgeha Dihokê pitirî 197 ji dengderên parêzgeha Dihokê kartên xwe yên bayometrî yên wergirtîn. Baş e. Hêjayê Xalid, sibehî dengdana taybet e. Aya hîn çaverê dikin hîç kêşe û giriftek bihête pêş bi taybetî gelek behsê sextekariya tête kirin, komîsyon bêjîtin me rêkarê tokmeyê girtiye ber ku sextekarî nehêne kirin lê ji ku gumana zêde ye ha. Bi taybetî li xarû naverasta Iraqê gelek kartêt hatiye firotin. Behsê kopîkirina karta tête kirin. Aya mumkin e ev sextekariya ser bigirît? Carê me amadekariyê xwe bi dimoyê kînan Îman Xan we bi rastî 150 pitir ek ez bijme te me amîrê dengdanê û kerestên pêdivî yedekê firikîn hebî min gehê dengdanê eger kêşek bo me dirist bû çiya teknîkî çiya lojîstî em çareser bikin. Babetê tezwîrê bi rastî ev e behs lê nayê te kirin. Rêkarê di komîsyonê ew filterê di komîsyonê danayn Eger tu mecalî bide min ez ê bo te piçekê şilo vekem. Carê pencemûrê tê te wergirtin û ev pencemûre eger mutabiq nebit karta dengdanê ew cihazê em bêjinê VVD iddet tehequq ev ê tomara dengdera elektronî tê de derbas nabit. Ev ê êk şiwan filtera. Du her wereqeka dengdanê barkodekê hey. Wate ew barkod digel mutabeqê digel Wê tomara dengdera elektronî eger neket cihazê vavartina denga wereqê nawergirt. Yanî eke ez dike wereqeka dengdanê bêm cihazê vavartina denga bê ku ez li cihazê yekê yekem derbas bikem nayête wergirtin. Ev e du. Ya sê demê dengdan bi dimahîk têt amîrê vavartina denga raportê derêxit. Li paş wê raport hate derkirin seke filterê di komîsyonê de anin ez behsê wa filtera dikim. Li paş wê hemî wîstgeh Dê bi destî hêne vekirin. Wate hejmartina denga bi şêwazê destî berawerd dib wê encamê hatîne ragihandin we pêdivîye li ser formekê hemî layanên siyasî îmza bikin ku vavartina denga bi amadebûna we hatiye kirin. Baş. Ev e filterê dî. Filterekê dî hey li paş wê hemî encam dêne hinartin bo Bexda bi rêya Qemer Sînaî we vî satî dîsan li wê rê jî tekîd dê te kirin kanê ev her sê filtere Dirist in yan ne, mutabiq in yan ne we ev emeliye hemî bi danana kamîra tête kirin, heftî spêdê kamîre dihêne danan heta ku şeşî êvarî û vavartina denga jî bi dimahî Baş e, hêjayê Xalid, dem nema, dem nema, bila ser dengdana giştî em biaxivîn, dengdana giştî 11 11 ye, çi kêşe hene, çi berbest hene, aya bi taybetî em behsê Dihokê bikeyn, hîç pêşhatek mumkin e bihête çaverêkirin? Hemî ew jî kerestên pêdivî û amîrê êt hatîne hinartin. 278 bingeh me hene li parêzgeha Dihokê bo dengdana giştî 723 hezar kesa mafê dengdanê hey. Hemî ew em bêjîn îcraatê ku pêdivî bihêne kirin ji layê me ve wek komîsyon bi rastî êt hatîne kirin. Ez bijme te ew çend damayî bar bike Îman Xan dengder bêt. Pişikdar bit hilbijartina da karta xwe ya dengdanî werbigirt û derbirînê şer'eya xwe biket. Hîç amajeyek heta nûke nîne ku saet bihêne dirêjkirin carê ne ha? Ewekî xwe ye. Nayê te dirêjkirin. Tekîd be, tekîd be. Demjimêr heftî spêdê heta şeş êvarî. Çike bermeca van amîra wa saet ye kirin. Tamam. Gelek spasiya te dikem hêjaya Xalid Ebas, berpirsê li Qêdihokê Komîsyona Bilinda Serbexwe ya Hilbijartinên Iraqê.